Xuya ye PYD piştî ku Amerîkanan mebûsê xwe careke dinê şandin kê bişîn Şerqî Firat, di vê demê nêzik de wê mebûsê xwe werê. Xuya ye ewana kesî nêzikî PKK'ê naxwazin va mesela yanî çareseriyek were dîn, çareseriyek siyasî were dîn. Îstîbaq dikin vê meselê. Dixwazin dextê li xelkê bikin. Ê min ez bêjim belkî dixwazin hinekî xelkê tehcîr jî bikin yanî. Û ê din jî dixwazin resaîlne ji rejîmê re bişînin. Rejîmê jî razî dikin. Eno kesê ku bi pêşmergeyê roj de girêdayî em kan dextê li wan bikin. Ya em ê tehcîr bikin ya jî wê ewana dextê li zarokê xwe bikin ji nav pêşmergan derkevine. Ê min ez dibêjim vaya tiştekî îflasek siyasî careke din ê û ti ti tesîra xwe wê ti nebe yanî. Tesîrê kurdî ne ewana hede dikin ne PYD wele PKK hede dike ku wê ew ê kurdî herine serî wele nerine serî. Amerîkanan ewana xwedê vê meşrûê ne û ewana demê nêzik da ku werine Şerqê Fûrat wê PYD rûnê ye û tiştekî din jî temaşevanê arkê û rêbaz re dibêjim yanî ji xwe bîr meke hîro Amerîkanan tedexulê Tirkan sekinandin mehekê wele du mehan sekinandin heta qesd vegerê li ser riya rast vegerê ew encûmana îctimaî li hev bikin û qesedê jî teahud kiriye yanî 5 niqat jî belkî ji Amerîkanan re tekîd kirin û yek jî hîmayeta niftê bikin yek jî mîlîşyatê Îranê ji wê herêmê Şerqî Furat derxin. Fe ê min ez dibêjim qesed wê gulê Amerîkanan kê leno bedîlî xwe wê tedexul li Tirkî be û ew zan careke din tedexul li Tirk Tirkî li Şerqî Furat çêbibe ew dawiya wan dawiya wan tê yanî. Mewdu'a Kurdî ew yek jî dibêje divê wûn û Encûmena Niştimanî Kurdî li hev bikin û ku wextê we li hev kir hîcar wûn û ew ê li hev bikin wûn û wicihaya Ereban li hev bikin. Tiştekî gelekî girîng e li cem Amerîkanan wextê Amerîkî çûbû Reqê û bi wicihaya Eşayê re rûniştibû, Dêrezorê rûniştibû û ji şirûtê hîmayetê Qesedê hîro nêştî Emrê Tirkan di Şerqî Furat kevin. Yek dibê bi encûmanê re li hev bikin yanî yek û ê didiyan jî belkî min hinek gotin hinek negotin ê dinê careke dinê dibê kesî bi PKK'ê de girêdayî ewana nav lê dikin Heres el Qedîm û qayîmek cem Amerîkana hê 400 kes e dibê vana ji herêmê Şerqî Furat derkevin yanî.